Navê te bi xêr? Navê min Almaz. Tu çawa yî baş î ana? Wele baş im baş im. Ana tu dikarî ji me re biçekî behsê dayikên gund bikî, jinên gund bikî, hûn çi dikin, çawa dikin, debara xwe çi dikin, rojê te ya çawa derbas dibin? Wele çok şükür merhemeta Xwedê re dev ew ku me rind derbas dibe. Em rind derbas dikin. Ê deco zivistan dî sor e, hewa sor e, boger der. Te emrê xwe li vi gundî derbas kiriye? Erê wele. Hem qîza vî gundî me hem bûka vî gundî me. Ê tamam tu dikarî wê çaxê berfireh bo me behsa gundî bikî. Te emrekî çawa li vi gundî derbas kir? Te çi kar û bar dikirin? Nihe tu çi dikî? Mêr hebû, mal hebû, hal hebû, em diçûn dihatin. Edî niha mêr tune ser tune em belengaz bimane pîr. Pîr in em nikar xeber din jî. Tu çima wisa dibêjî? Va desta gelek hed kiriye. Çawa bibêjim Te çi kar û bar dikir berê? Tu çê bo me behsê hindê bikî, behsê zarokên xwe bikî, te çawa mezin dikir? Me tewn çê dikir, me werî dirizin, me hemû her tişt dikir. Me şixul dikir, me pez didot, me her tişt dikir. Wala dî tu dî niho dem nikar bikin tiştekî. Te çend zarok hene? Çi 5 gedan e du qîzik in. Emir dirêj bin, te hemû zewicandine? Lebê erê wala du du zewic sik heft pêncê xwe zewicandine heft qîzikê xwe dane mêr. Ber tu tenê dimînî an li dev yekê dimînî, dev zaroka? Di tevî mala xwe mala me ew hane dimînim hetê me biro dem kurê xwe. Tu nihe tu tu nihe tenê dijî? Erê wala tenê dimînim. Em çi bikin? Be çawa bibêjim têkiliyên jinê gund çawa ne? Bi hevdu re çi dikin jinên gund? Jinê gund xwe re dixebitin, diçin tên mole, hole, heyone, peze, deware hemû çi dikin dikin. Kar û barên gund dikin tiştek dîne erê? Be me çawa bibêjim gund de yên umrê we pêş ve piçekê çoyî yên wek we hene hûn bi hev re hûn çine cem hevdu? Hev diçûn. Em nozê xezal xezal çûye. Ez im xe zi gulê êşta re bi nozê em hev re diçûn dihatin çûne pincarê em dihatin me xwe re xeber dida. Tu niha jî çê pincar i? Na wele nikarim. Be tu hevalê xwe û hevalê te behs kiri hûn diçine hev cem hevdu niha? Na wele em naçem û li vir me ji gundê jêrê ne. Hema tu tenê bi serê xwe dirûnî. Erê wele xwe re dirûnî. Bêhna te der tê wisa? Wele ez çawa bim deyê der neyê ez zeman dimînim. Ê baş e ana dawiyê de tu dixwazî tiştekî bêjî? Ez çi bêjim ez qurban te me. Yanî tiştekî tu daxwaz dikî yan tu dixwazî bibêjî hebe tu dikarî parve bikî. Were çi bêjim he? Ez ê çi bêjim? Odê em ji xwe re ker re xwe sekin. Navê te bi xêr? Navê min Tewrat. Ser çavan. Ana tu çawa yî, çi dikî, tu baş î? Em rehmel deyî bavê be, hûn ji xêr hatine, ser sera hatine. Gelek sax bî sipas. Em dixwazin piçekê tu ji me re behsê dayikên gund, jiyana wa, çi kar û bar dikin, tu ji me re piçekê behsa hindê bikî. Ez çi behs kim, em îşê gunda, em îşê gunda dikin, pêz dimêjînin, pêz didoşin, em çine zozana, aydî ew heqas. Hûn diçine zozan, hûn çima çine zozana? Em bona pêz mêz diçin, ew du sal bû em diçû dîn ha em naçin. Çera gund têrê nake? Têrê nake, tê hema têre heye hindik e. Be hûn zozana çi karê dikin? Em pêz didoşin, em penêr digirin, penêr xwe difiroşin. Hûn pincar filan kom dikin? Em pincarê ji top dikin, pincarê ji dînin tên. Be li zozanê te li aliyê hewe çend cure pincar hene? Wele pincar çi bêjî pincar heye. Pincar em çin mendê ye, sîrim e, cax e, hêliz e. Em dînin tên xwe re tirş dikin hildidin. Hûn pincara çi lê dikin tenê hûn ji bo penîr bi kar tînin? Sîrmê bona penîr, pincarê ji dînê tê bona keledoşê, bona xwarinê, cavê digirin tirş dikin. A heqas. Hemû jî amadekarî zivistanê ne ez bawer im. Lê ji xwe bona zivistanê. Erê wele. Zivistana we çend meh didome? Zivistana me sê meh, çar meh. Zor û zehmetî tu çawa ne ji bo hewe dayikan? Hewa sor e. Em soba dadidin, soba tijî dikin. Ez bawer im ji ber soba, ji ber kar û barên we jinan hûn ji mêra zêdetirê zehmetiyê dikêşin yan ne wisa ye? Hemû îşê hindir e, tişte tune. Îşê mêra zortir nîne. Îşê jina xweş e, çebe îşê hindir dane. Yê mêra zortir e tu dibê zehmettir e. Erê. Îşê jina tişte tune. Hemû heqo ew e temîzlika wan e. Soba em bê xwe tişî dikin êdî ew. Erê. Yanî hûn hûn zivistanê rehettir in şavînê? Erê, zivistanê xweş e. Zivistanê hemû wisa hindir danin. Lê hovînê ne. Hovînê em çin pêz mêz didoşin, pêz hildin, pêz datînin. Em dixebitin, pale hene gihê didirûn, gihê dikişînin, gihê lod dikin. Wê çaxê zivistan bo hewe demê bêhnvedanê ye. Ji xwe zivistanê xweş e. Em zivistanê hovîn em hez zivistanê dikin. Ji ber ku hûn dirûnên. E, em zaf rûdinên. Lê, xweş bû ne. Be hûn dayik bi hev re çi dikin? Piştî ku karê hewe qediya hûn gund da demê xwe çawa derbas dikin? Nava baxçe rûdinê, em xwe çayê çêdikin, çayê dixwin. Em jintiyê xwe xwe rûdinê nava baxçe de. Em xwe re fors dikin û dera çin tên. Êdî ew. Hûn fors dikin? Erê, em xwe re digerin. Hûn baş dikin ana ez gele demê te negirim. Dawiyê de daxwazek te, gotinek te heye? Serê min ser çavê min rotine, rehmel dê bavê be, Xwedê ji we razî be. Tiştê ji tune. Tu dikarî biçekê behsa xwe bikî, behsa gundî bikî? Ê wele gund çan e, em kevnî malê xwe ne. Wanê navê çi ye em nû dibêjin, em îşê malê dikin. Zarê me diçine mektebê em xizmetê wan dikin. Wekî nî îşte tişta tune. Ev çend sal e tu li vi gundî, çend sal e tu li vi gundî dijî? Gundim bûka gundim. Ez gelkî jinê diaxivim qîza vi gundî ye, bûka vi gundî ye. Bûka pê xwe me. Hûn dernakevin ji gundê nadin. Ê dewla qederê Xwedê. Te çend zarok hene? Heşt. Emir dirêj bin. Ji te zewicandine yan ne? Em çor keç dane mêr me lewe ki zewicandiye. Ê baş e ana. Rojê te çawa derbas dibin? Rojê we jina çawa derbas dibin bi hev re? Piştî kar hûn çi dikin? Rojê me xweş derbas dibin. Em non dipêjin, îşê malê dikin, yêmek çêdikin, em diçine malê hev tên. Ev cînar se hev de diçin, se hev de tên. Ez îşê me ew e. El îşiya çê dikin. Hûn el îşiya çi lê dikin? Hûn ji bo çi çê dikin? Em bo cihêz çê dikin, em patka çê dikin, foyko çê dikin, ûya çê dikin. Em se dikin. Têkiliyê we û cîrana çawa nin? Wele baş in. Cînar baş in. Se hev de diçin, se hev de tên. Cînar xerîb nîn, hemû apê min in, kurapê min in, eqreba ye. Hûn hemû malbatek in yên gund e? Malbat in. Em hemû malbat in. Apê min in, kurapê min in. Em dixwazin piçekî tu behsa xwe û jiyana gund bikî. Jiyana gund wele jiyana gund xweş e. Şikur merivî baş in. Wekî dinê em bê jiyana me çi be mesele em dixwazin aştîtî, em dixwazin biratî, em dixwazin mesele tiştekî temîz, mesele qurbaneke xweş were gund. Em jî dixwazin meriv te însanetî. Ev îsa kiriye Yanê ti îş kes nikare xwe re bike. Yanê meriv nizane merivê çi bike çi neke. Evî cigera me hemka dax ye. Em a dertên xeber didin dilê me dişewite. Em nikarin xeber din jî. Em ji hêvîdar in ana demekê herî nêz de dilê hemû dayika rehet be. Aştî bo hemû dayikan hemû bo hemû miletan bê. Tu wisa hêstiyar bû ez jî hêstiyar dibim. Em dikarin piçekê ew di behsê jiyana xwe ya rojane bikî an jî aslında tu dikarî kulê xwe jî derbikî tu çi dixwazî tu dikarî wê bibêjî. Çi dixwazim em dixwazim Xwedê bide xwe navê xwe em em divê tiştekî baş hebe ku xweşîtî hebe ku biratî hebe ku opo derxin dilê me hem ko şaw e em hemû ji bêya Rebî şikur ewa yeka opo derket dilê me hem ko şaw dilê me hem ko rehet bû. Ana ew roj dê em hemû jî dê pê şa bin înşallah. İnşallah duayê Xwedê, duayê Qur'ana meselanê zîndanê de ji ber de dilê hemû ko şa be, hemû jî dilê wan geş be. Ew ez ê çi bêjim dê. Çi zarokê te ji te dûr hene? Yê ku? Çi zarokê te yê li cem te ne, yê dûrahiyê hene, yê li xurbetiyê hene? Ne xurbetiyê tune ne. Mesela yê xebatçî sê heyî dihebe, yê din ê malê ne hemû jî hema. Çi kar dikevte ser milê te? Tu niha çi karê dikî? Çi debara malê tu dikî? Çi li ser milê te çi yê diye? Wele niha tiştê ser milê min nan petine. Debara malê wê dikim. Wekî dinê mesela şixulê nav malê ez dikim. Em bê bûkê min heta niha tune bû. Bûkê min niha hene jî bûkê camê rû em ê cida bin. Dîsa eynî zor dûrim çend kes ser milê min. Ew ez jî çi bikim wê bixwe. Yanî malê, kar û barê hemû tiştî ser milê te ye, tu bi rê ve dibî. Erê wele ez hemû hemû ser milê min e, ez wê dikim wê jî dixwim. Tu bêrî, tu bêrîtiyê jî dikî? Na wele pezim heta niha hew niha tune me jî firotiye. Be hûn çandiniyê dikin? Na wele çandiniya me jî zevî me bî me tune ne. Em nikarin çandinî bikin. Ka quwet digihîje em çandinî bikin. Xwedê qebûl neke kiriye xûn. Meriv nikare tiştekî ku bikire ku zevkî biçîne xwe re tiştekî ekinekî jî hilde. Ista nebe me xwe re ekin biçand hilda. Me got wele dinya xweş e em ku niha sobiya îdare nayê kirinî. Yani îdare ku hata kirinî me got wele şikur îdare me tê kirinî. Xwedê qebûl neke ku em çi bikin. Erdogan sakî me nikare. Kîlo tematê bikire bîne mala xwe. Mesela tiştekî bikire bîne mala xwe. Ê me dest dewlet çi milyareke, me dest derece çi milyareke. En tiştê kêm erzan milyareke. Ka em çi bînin? Rasta ana dinya jî pir sar e. Ez naxwazim te pir ji derve bihêlim. Dawiyê de çi gotinê te hene em dikarin hildin. Hele gotinê min hema hema ser çavê min hatine, ser serê min hatine. Ji wira heta bira programa ser çavê min ser serê min bi xêr be, bê bela be.